Kolaneka sê metrî di nava senterê bajarê Zaxo de ji bo firotina keskatiyê. Çend jineka aliyekê kolanê girtîne û ji ber vê yekê jî dikandar û şofêr dilgiran bûyne. Gelek îzaca me eve dikana min li vê eve çendîn sal e li vê ev fir'e henê ji zêde îzacê dikir. Fir'e bi xwe çi mesafet nîne tu dibînî sekê heta nîva şari'yê hatîn tiştê xwe yê deyn hatîn û şari' teng e şari'ê ji mesela reîs şari'ê reîsî ye. Bi rastî ev fir'ê henê gelek îzaca me dikir û xasatan bo siyarê li demê em diên bên daxil bîne û dikana me li vê em heke tiştekê bi xwe bînin rojane em barekê dubara em bi xwe tînîn. Bi rastî li vêrê gelek em îzac dibin. Ew jinên vî karî dikin didine xwe yekirin. Ji neçarî vî karî dikin û em daxwaz dikîn cihekê bo me bibînin heye ku em vî cihî çol bikîn. Heke mecbûr nebayîna em netihatîne vêrê. Û berê serê her cih dabiye me me li wêrê bi xwe difirot. Li wêrê zelam çûne wêrê em ji wêrê derê xistîn. Em çûne def midûrî li belediyê vêrê daye me. Got bi xwe li vêrê bifiroşim birayê min. Got kesê jî şûle şiwenîne ne dikandar e û ne kes got çi neşit tehdayê li we bikin. Daxwaziya me jî ew e hîn erdekê baştir dine me. Bila em îzaca kesê nekîn û heke erdek diyê law çê bicî bila bo me bikin. Em îzaca kesê jî nakîn bira. Aha em ev li vêrê. Em ne şerê kesê dikîn û ne em gazinda ji kesê dikîn û û me şola ji kesê jî nîne. Ji ber giley û gazindeyên welatiyan, Serokê Bajarvaniya Zaxo dibêje, Ev cihekî katî ye, heya ku me cihekî din dîtî dê wan veguhêzîn. Pêşekî ser cada serekî bîn. Cada serekî jî dibîye egerê astengî bo hatin û çûnê tawlatiya. Ev xwe ne tiştekî resmî ye. Vê co me pêşniyar kir ku nû biçine cada fer'î de. Çawa bitin rêka hatin û çûnê li wê ne wekî cada serekî gelek îzdîhamê li ser e. Û ew jî haletekî muweqet e. Eger em sehkînê eger cihek peyda bitin çimkî ew divên cihekî nîva bajêrî bit. Da bişên meselen mesde rizqek meîşetek wana bit. Firotina kelûpelan li ser cada bi awayekî neyasayî bûye diyarde û pêştir jî ev jinên he li çend cihên din ev kare dikirin. Lê ji ber gazindeyên welatiyan bajêrvaniya Zaxo ji wan ciha veguhastine û ev kolane bi wan destnîşan kiriye. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.